Ez Hecî Şehîd im, kurê Hecî Reşîdî Ehmedê Ne'manî. Em ji mala Ne'manî ne. Mala Ne'manî ji Amêdiyê ji hemî mala bûştir in. Ka nifûs ji hemî mala bûştir in û bîdayeta me cikî rêbeşî emrê me bavê min felah bû. Felahî dikir. Yanî cût û kêr dikir. Me jî li gel bavê xwe horî dikir. Dî îmkanî xwe kêm kêm me çi bûn me horî dikir. Çûne ser bê dera ji biçî zarokê nîyê ji biçîkê nîyê. Em safa ewlî û duwê û sê û pêncê heta şeşê jî. Em çûne destê xwe li gel bavê xwe em çûn li gel pora em çûn me wê dikir. Piştî hingî Weda bedel bû heta sala 52-ê. Sala 52-ê rehmetî Ehmedî, Şehîd Ehmedî, Hecî Ehmedî tombêl kirî. Lezewca tombêlê elaqetê me kêm bûn ji ziraetî keftine ser tombêla. Tombêla. Piştî hingî Ehmedî destobê tê ew cî kir. Baş kondin. Kevir. Qumbera tovê te li kevir şikand. Ew dike. Kontrol dike te li wî bixwe. Te xanî heyî te xanî xaniyekî bixwe bikey. Dibite hera xerîte xwe xwe çêke û bîne teslîmê min bike. Tu here nehê ser xanî. Heta ez kilîl ku teslîmî te dikim. Dê tu bi qist pore daye min. Min ez sojeyê şûrê em ser zimbêla li gel soyê xwe ve du qalobe hebûn. Li gel soyê xwe me şûr dikir, li gel evî me şûr dikir bi hewsel me ji jorê xwe dibûra dikir. Emanet û ihtirama Amêdiyê gelek ihtirama me dikir. Ihtirameka zêde ya bo me dikir. Me jî bil miqabil bo haletê madî tesîra xwe diket. Yani xedanê ma halxweş bît, xelkek de qest ketê, li gel axivît, keyfxweşiyê li gel ket, hez ket mucamilê li gel biket. Jiyana me welê hat. Ew bû piştî şeş xilas kir, em hatine Dihokê. Dihokê min sê xilas kir, ez çûme Bexda. Ez çûme Bexda bi teqdîm kir. Min teqdîmî ew yekê şerîetî kir. Û Funun Cemîle û Sinaatî. Ez hestêke qebîl bûm. Sosfa. Ez hestêke qebîl bûm. Min ixtiyar kir sinaat. Min sinaat ixtiyar kir berçê çünkü ma tomêla bûm hindek malumat min hebin ev cî tomêla de. Ez çûm ixtisasê xwe sinaatî kire seyarat. Ixtisas seyarat. Ew min xelas kir. Min xelas kir. Em bûn kîne melim. Bûma melim ziraiyê. Ew cih ha ziraiyê. Ez melim bûn wêrê. Wextî nevekê melima hebû hingî. Wextî hema 25 dînar donê rehma bû. Wala ez çûm vilayê ez mam pênc heyva. Pênc heyva xilas bû dewamê mektebê. Ez devrî me ve ez hatim ez hatime evê cê Memerey. Memerey ez li wêrê bûm min dewam dikir li wêrê her dîsa qismê seyarat e. Li wêrê ez tercîh kirim ez tercîh kirim ku biçime Elmanya hendese ternebol hendese ternebola bînim. Min muamelet xwe dirist kirin evî jî kirin. Emnê muqabila talab kirin min gotin min çirîne min çilgel şoreşe nîne min çevî nîne. Bir ro çûn gotê nexê mala û hemiyê li gel şoreşê. Ez men'a kirim la yecuzu muadiret el-Iraq mutlaqan. Cümle ev jî bû. Em şurî li şîn müdîr amê cibon birê kir got em govere. Nizanim kema erebî û kema kurdî. Kurdî. Kema kurdî. Gotî te çil gel emnî heye min got wala min çil gel emnî nîne. Û te çil gel nîne min got ne wala. Îlaqata te li gel şoreş şirgelewî min got min nîne. Îne got belê. Kerem ke eve. Tu xwe bixwîne. Eve tu bêjî min nîne. Eve îtîraf wisa te kirî. Çawa tu bêjî min nîne. Welhasil ez mena kirim. Dê. Ez mena kirim Memer Rey. Memer Rey ez revîm ji ber emnê. Ez revîm çûme Memer Elban Ebu Xirêb. Memer Elban Ebu Xirêb. Ez çûm Memer Elban Ebu Xirêb şûr kir. Min çi nîne. Ne ne min şehade ye, ne min nefta nüfus e, ne min Iraqî ye, ne min Ema çûm min şûr kir kamil. Hevalek min li wêrê hebû, li wêrê bû got Emced Kitanî. Emcedî gelek misaade harîkariya min kir. Emced Kitanî. Wala hêdî hêdî ewraq min kom kirin ez çûm mel Memer Rey. Ez çûm mel Memer Rey min li wêrê şûr kir 10 sal. 10 sal min li wêrê şûr kir. Ew wextê bi wextê Be'siya. Wextê Be'siya berîkî min daxil şûr dikir. Me tewzîhê şûr dikir. Şîr me tewzîh dikir. Du neve te bala me yê Me yê tenş hejî 15 pê her 15 pê de. Biçîk ema em mor Ne'manî em em mor Ne'manî em her pêk vebûn. Me tê key qewî tê key kesenet kir. Em têrê hindê hebûn ku em xwe em xwe nobeyra xwe de yo yo yê xwe kamil kirin. Bonê cum'ê bonê cum'ê yo yo me hewcet me hemî ser bonê cum'ê bûn. Cum'a Umîdiyê. Me biranê dike, me tîsanê dike, me kovanê dike, me matkanê dike, me gurzê giran dike, me yani eşkale yariya me dikirin. Mesela em xwe bûn. Em nav xwe de bûn. Em piştî em mezin bûn gaşîne şeş evdiyê. Hevalê taybet yê diristî Ehmed Ehmedê Xaldî bû. Gule Ehmed Ehmed Xalid Yusuf Şehîd. Yani em xor û xozê têkîn. Ema Zekiyê Birêwî bû, Zekiyê Hesê bû, Ezîzê Bisomê min bû, Sabriyê Bisomê min bû, Seîdê Bisoma min bû, Tayyibê Bisoma min bû. Eve em ev mecmua teqrîben emrek bûn. Yani êk salekê şekî ma êk biçîk te ew ziyade nebû wisa bû. Em em wek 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 bûn. Me pêk vet qedand. Wextê de Umêdiyê dawata ez jinekê bi kurê xwazim. Jinekê xwazim. Do çikem do şîvekê çêkem Mezûm ku em mirovê xwe. Babo min niyete ez dawata kurê xwe bikem beno vî. Konga çi pêşê bî horî korî. Bêje ew riniştî piştî piştî şîv xorî şoy ve xorî kirî ew riniştî tu ew dikin tu bêjiye şîvo Şîvo jinko xema min. Ev birader dibêje şîvo mêko xema min. Ev jî dibêje tê şeş pêdê xema min. Bu dawat nîvro do ev zengîn ev hal xoş. Do du xudan yek dibêjin zode nîvro zode nîvro xema me yê zalama. Zode nîvro Yê zalama xema me. Duê dî sê dî dera biçin ku jinga pêtir mesref lê çû. Biçîk li gel bûn. Biçîk li gel bûn pêtir mesref lê çû. Ew ê do bine sê. Do bine sê. Sê bêje em her sê. Dê zodê jinga deyn. Yê nîvro. Yê nîvro. Piştî do verevin herêk herêk şûra xwe zanî. Do tu çî zoda xwe derist ke nîvro roda ew ê diyê dawatê nîvro zoda te derist te dê ew ê diyê. Dima dawatê dest ez xwe xwe davidiken. Piştî hingî de çine dawatê. Çûne dawatê li ber serê ji hêle û haviya hemî çûne dawatê û zerne û deh û qutan û çûn mücadele û cedel û ew nebûn. Kerb û kîm û hevîdî ecizî nebûn. Yani hemî heşê ku tu dikir. Yani ev nebû ku wala min tu nebî. Ew du mal tu me bû. Mala kuta digotê û mala nebê. Mala kuta mirovê xwe hebûn. Û mala nebê jî mirovê xwe hebûn. Mala kuta Mihsen ew bûn. Mala nebê Foyxê ew bûn. Ehmed Hej Şabanî, Şehîd Hej Şabanî. Ew mala nebê bûn. Mala nebê kî digeheştnê? Mala Ne'manê digeheştnê. Mala Evdî digeheştnê. Mala Şehîdî digeheştnê. Evet serşîhê ev cudê kurokotîfa reşa ew hemî aydî wa bûn. Aydî wa bûn. Yani ecîcek nexweşiyek çêbiba Hecî Şaban bû ew cêba. Yani Hecî Şaban ew Hecî Şabanî digot ev mirovê tabiî wî guhê xwe doyê. Min ê gurê bî ew ez tu wextê nebûm. Korona yewmî Korona bû tut ne dexli donê bi xwe tişta ew yo. Korona kota dor ko bê bo dê. Gote tî ko bê bo dê. Tî. Yo bê bo dê dono vêrê jo bo don bê dê korona soyî di sekevî. Şînê Şînê Robot venga xwe gede zalim ez xwe birin çû do çîte wo şerî nît. Ela şîn di cemaetên Melhey Şabanî şerî nît. Het nov wo dayekî gote Hey Şabanî gote hal û mesele ve ye. Gote hal û mesele ve ye. Şînê ev enyete hey. Heva û geş xwe hebêtin çi balo çi nebin. Amediyê de. Şîn çû bes mala kuta mala nebê berî bo çûne dergehê jêrî. Ew rexe dergehê girtin. Şîn çûyê bû şere tiweng destê şînê birînde bû. Ew xilof ma heta nûka jiya bû. Ew xilof heta nûka jî. Sûh tefama ya Hecî Taha bû, Solhe Safiyayê bû, kê bû? Ehmed Ehmed Hecî Letîfî bû. Ev mezinet kuta bûn. Yê nebê Hecî Şaban bû, sê kur hebûn, Ehmed, Seîd, Mihemed. Bes ew xwe axaftin yo hey Şabanî bi kes nebû bijîne. Yani got va ev ev behfîk nîne berke du bijî berke. Axaftin heye. Û şevê mirovê to çûne kuşka wo kuşk dûtê. Dîwanxane dûtê kuşk. Du piştî nivêje hey şokan piştî nivêje hey şokan çûne cemaetên mala hey Şabanî do çûne kuşka hey Şabanî cemaetên mala Ebdulhey Zaxoy do çûne Kuşka wo dewa xwe min bixwe behsa dinyayê kan behsa dinyayê kan meşa hinek meşakil hebin meşakil xwe hel kirin. Ev heta dîne bû. Ev xilafa çêbû navbeyna mala Hey Şabanî û mabeyna mala Selhe Safiyê wo sera wî evê cî dergehî ser dergehî. Vê dîmahîkê vê dîmahîkê navbeyna partî û şuîya navbeyna partî û êketiyane bû şuî cûte şuî. Partî û şuî lê keftin sîkê êk û du quta. Êk û du quta sê tê bes kuştin nek bû. Kuştin nehate kirin. Sê tê ku diskandin nexweşî kefte tamê de. Ew nexweşî mezin nebû. Zî îzale kir. Mezin hat nobeyna xwe de bû, nobeyna xwe de bû, çi nebû. Cihê ne cihê bû lê keftin sê tê ku diskandin. Çi muşkîle nebû, madem çi xîn neristiye. Çi muşkîle nînin. Ew ewînî orîşe pêde bû. Wekî dî nebû ku şer lê kebana ku gundo ê ku do kuştiba û lê kebana ew nebû. Tiştê wisa nebû. Salê 85 ew mêdî hebû. Salê 85. Êdî Vêca digote hemiya şuî rastî. Heka şuî jî nebû. Umêdî şuî ye xilas. Hema umêdî ye. O. Gruba bola şuî nîne belê tu şuî. Cih şuî şuî. Vêca ew hebû mecmuek hebû niyatê te dirist nebûn. Û îmkaniyatê te kêm bûn. Îmkaniyatê te yê ezalî yê mirovaniyê yê quwet xwe quwet bîtin û çêt dî eş xwe biketin nebûn. Kî bû ew cî bû Yunusê Emînî bû Hacı Mehadî bû Mehadî Fatma Serê bû ew cî bû Nehmane Hacı Emînî bû Zekî Hesen Paşayî bû Mihemedê Fatma Serê bû ev mirove Ew cihêl bû. Xwe gihandeyê got û elasa şuî ne û hingî yevê dî ew mesûlê şuî ya el Umîdiyê bû. Yê veşatî bû li Umîdiyê. Li mala Nehmanê bû Nehmanê Hecî Emînî. Nehman Nehman bû devê xwe û destê xwe ê pê çêbûyî bû. Ê pê çêbûyî bû pê çê dibû. Ew jî bû. Piştî hingî ew bûbûne partî û partiyatî derkewt. Bes her du dewe jî şuî hikmetê. Hikmetê hesêb dikin şuî partî nebûn umêdiyê. Hebû bes nof nebû. Bi navê şuî hikmetê teamula wan dike ya partî wekû şuî ya. Wisa şuî. Piştî hingî jêk veder bûn, eşkera bûn, hêdî hêdî eşkera bûn. Ev e şuî ye, ev e partî ye, ev e. Êketî nebûn, celalî nebûn. Nebûn, nebûn. Ne yek. Êketî wesala sala 75 yewtî. Êketî nebû. Karê destî mal hedadî bû. Bivê çêdikirin, dasik çêdikirin, merik çêdikirin. Yên îhtiyacatê mentiqeyê ku çi ne. Mehtacî bivî ye. Yê mehtacî doska doro ye, yê mehtacî doska giyo ye, yê mehtacî merikê ye elî bi kûlît, yê mehtacî tebrî ye ew pê bi kûlîtin. Ev kare kê dike? Mala Hedadê dûtê. Gote mala Hedadî. Eva wat dike. Ebê Hedadî dike. Ebê Hedad û Tahirê Hedad evo kîre hebûn. Gote kîre ev jî dikit îno dibe di hewayê biket. Bive çê dikin ev tişta ev dikin. Çi şûlê dê nolbendî nolbendî dikir. Wîşa li Amediyê ew jî heyşerî me qirê gotê. Ew jî nolbendî dikir. Es'ed bû, Hecî Hamid bû, Xalid Efendî bû, Xalid Bomerdî, Xalid ew jî Sezanî min gotî Hecî Hamid min got Arif Arif Xaldî bû, Hurmiz bû, Hurmizê Kanî û kî bû? Hil bîrê min û te nû nebe. Eve qiyada Ehmed Abdullah bû. Qiyada. Ehmed Abdullah ustaz bû kîmya digot. Melimê bide. Erdadiyê bû kîmya digot. Eve tanzimat ev dî wî dikirin. Yani ilaqatê wî Ehmedî berî Mam Celalî ya. Navê Mam Celal bête berî. Ilaqatê wal li gel mecmueke li gel Silêmaniyê hebûn, gel Hewlêrê hebûn, berê Ehmed Abdullah bû. Ehmed Abdullah. Ewilî teşkîl kirî ku em zanîn, ku ez zanim Îttîhad Talebe Kurdistan Ehmed Abdullah bû. Yê ku ez zanim. Nê ku êkê diyê bi xwe birî êkê ya ya keyf keyf hone. Hek Ehmed Abdullah bû. Ehmed Abdullah şehîd bû li Silêmanî li Mîsr Hewlêrê. Li Hewlêrê şehîd bû. Ewilî gotî bûn xêrab. Bûn xêrab. Ez wî wextî li Umêdiyê bûm. Ji pêdiyê kir xalete me Es'ed hota min li Kemal mal ez ê Sehbûnê nivisî bûm û dem hilo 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 şex xêr bî. Gotî hilo bûn xêrab. Hilo çi? Gotî bire wala gotî Ebdulkerîm Qasim derkevtî û Ebdulselam Arifê derkevtî û melek kuştin û ev kir û seytere kir û Iraq teslîmî we bû. Em rabûn ez min kura xwe em çûne ser cisrê berê xwe dane wala camiyan bi cihê camiya bû sehbet û jinka û mêka û evê diya hinda digotî xwe te qebîl nedike melek kuştin hinda digotî misteheq min kuştin welhasil firqe bûn keyfo nebû kes neza mewzû çi ye hemû kesî çi mewzû nezanî qet û qet. Heman inqilaba ew ye. Bes li Bexda Besiyatî derkeft. Besiyatî. Wê bûne du firqe. Şiuî û Besî. Şiuî û Besî. Ew taleba şiuiya çi bû? Hizb şiuî, Hizb şiuî fi el-hukm metlab azîmî. Hizb Şiuî fîl hukm metlab azîmî. Basiya umme arabiye wahide metlab azîmî. Ev cewab bû, metlaba bû, ev jî metlaba bû. Ew xwe şiuî bi adedî bidayet wê li Bexda pitir bûn ji hemiya. Yani roja me da mesîrewo derkevtî ya şiiya û ev hitofe derê xistî Hizb Şiî fî lhukm metleb ezîmî. Te zanî ew xwe li Babişer jî muzahare derkevt serê wê giheşte Babil Muazzam hişte li Babişer jî rast şoyne. Hind qewet hebû. Û hindî Ebdulkerîm Qasim bû. Ebdulkerîm Qasimî Ebdulkerîm Qasimî rê rê da xelkê. Hurriyet dayê. Heta çi got bû tirs bû. Yani ev zext nexiste ser kesê. Zextê ew dibû, hur bû, ew dibû. Xelkekî gelek hecê dike. Ez Umêdiyê bûm diçûme Bexda. Em di qîtarê de bûn heko ew jê şevo çêbûyî. Amêdî ji zivistan bû. Zivistan bû. Amêdiya her kesekî tiveng hey tewnga xwe hebe çûne Mîsel de. Çûne Mîsel de. Dewrûberê cih hatin. Rexet Okrê ve hatin, ew dî hatin, hatin Mîsel de. Teqrîben Kurda Mîsel îhtîlal kir. Şewaf hiç bir şey nebû. Tayarê ew dî hate hikmetê û şewî jî kir. Welhasil şewaf tamir bêdeng kir. Şewaf ji quweta sale bû ku ew dî biketin. Eh. Belê Şiuî piştî Besiya dest bide Anfê yanî quwetê. Dest bide quwetê û kuştinê û qutanê û evê diya Şiuî hatine xwarê. Şiuî hatine xwarê û Besî bilind bûn. Besî bilind bûn ew bû. Em Bexda bûn heku tayara bilind bûn û debabe min xwe dîtî heku debabe tatin taswîrê Ebdulkerîm Qasimî pê ve. Ew xwe diçin Ebdulkerîm Qasim kujin. Diçine dîfayê belê taswîrê Ebdulkerîm Qasimî pê ve kir. Nezanî. Kesê nezanî eve kî ne û eve kî ne. Eve şo ew navê dîn xêrabê kan eve ew ew jî kan. Welhasil gotû wala bû înqilab Ebdulkerîm Qasim kuşt. Çawa kuşt gotû wala kuşt. Ew şehbortiyê kin ev Abdulselam. Alo kulin Ebdulkerîm Qasim kuşt. Bo xemsa teqrîben nêzîkî sibehekê piştî Bexda tena bû bêdeng bû. Kes nehtiye behsî behsî Mela Mustafayê biket ebeden. Ku yek hebîtin Bijî dizî ve cuda ez birî hindê ez tu rî nexwe xwe sohbetê bikin ez ba xwe bî ez xwe bikin. Bes ke belave bîtin û tu hurriyet hebîtin tu li berderî baxivî an tu li ser mesrehê baxivî an tu li dîwanekê baxivî ew nebû. Bes Tiştê wisa nebû. Yani behsiya Seytere kir ser Iraqê seytere kamile. Çi seytere kir? Quwetê. Wî bigire bikuje, wî bigire xendeqîne, wî bigire wî cî bike. Yani îrhabekî xistet Iraqê de xelk biziya. Yani ew ê nebûye Be'sî, em vêre bûn vê me'melê, li vê me'melê. Em li vê me'melê bûn, em teqrîben 300 mirov bûn. Em şeş omêdî nebûyînê. Yêdî bil îcma kiçik û kurik bûne Be'sî. Vêca her û duhên me be, do me xeber bêne me, do me qutin, do tifkene me, duhêne be. Ha çi gote henge wela xeber gote me. Lê hela ma xeber çine xeber. Xeber çine esmana têne kuşt xidina. Hebra xeber bêjin. Heng neqotin ne em neqotin öyle. Eh hadi başa. Em jî tîne be. Bêje enf ev de quwet tesîrê xwe diket.